پشتی سرکفتنên yekîneyên parastinagel li bajarê Minbicê li hember rêxistina terorîsta Daişê û şehîdbûna sedan şervanên Kurd di wî şerî de. Îro fermandariya YPG vekşandina şervanên xwe bi fermî ji bajarê Minbicê. Yekûbihêza şervanên Kurd û piştevaniya hevpeymaniya navnetewî hate rizgarkirin ragihand. Fermandariya giştî ya yekîneyên parastinagel YPG daxuyaniyek derbarê vê yekê de belav kir û tê de destnîşan kir ku şervanên wê erkê xwe bo perwerdekirina hêzên Encûmena Minbicê ya leşkerî bi dawî kirin û aniha hêzên Minbicê karin berrevaniya sivîl û bajarê xwe li hember rêxistina terorîsta Daişê bikin. û dazanîn ku şervanên YPG bi temamî ji bajarê Minbicê vekeşiyan Rojhilatê Çemê Feratê da ku beşdarî operasyona Xezeba Ferat bo rizgarkirina Reqayê bibin. Li gorî fermandariya YPG dê şervanên wê amade bin ku bi hewara nişteciyê Minbicê verabin û berevaniya wan bikin eger ku ew bang li wan bikin. Têzanîn beriya niha hikûmeta Tirkiye gelek caran gef li şervanên YPG xwaribû ku vekşên Rojhilatê Çemê Feratê û Amerîka jî soz dabû Tirkiye ku dê ew ê şervanên Kurd vekşîne Rojhilatê Çemê Feratê. û ev yek dide nîşan ku pêwendiyên Tirkî-Amerîkî piştî pêkanîna mercê vekşandina hêzên Kurdî ye ber bi erêniyê ve diçin û rêkeftin û lihevkirinên pozîtîv di navbera her du welatan de birêve diçin.